هدفها تركيا أساسي أو كو يعني دسوري دشارة سري تشينبه هدفها أساسية تركي أو جلن هرمي جلن باكور رجلات سوري نبن خدان يعني ماف ونبن خدان ستاتوي كي سياسي هر وها يعني هدفها وي أساسي تكبرنا سيستما ريفبريا خسر كو يورو 5 مليون إنسان دقرنا فخو جبو جي هر جو براسي پیشکتنه گاوکتی آویتن يعني دولة ترک دخوازı کو پیشاوی بگیره و دخوازı کو آستنگ بکه نا yani gelek tişt beguman usa merek arbej ketin ser hevde لگور نرينا ما يعني ev erişana pir yani avaya ki zede gredan ev hebu yani gelin ve heremi behevre hep peymaneki civaki nivîsandin behevre hep peymaneki civaki erekirin o esas ji bo çarenûsa xwe beyan çarenûsa xwe beyan bikin îrada xwe danîn holê veya dewleta Türk vê pêşketinê ji bo xwe esas wekî em bêjin tehdîdekê dibîne ev pêşketinê gela dewleta Türk ji bo xwe وكي تهديد دبينه اساس مرا اگر لاوي بنره يعني البنجها وي بنره اف پیمانا جواكي اساس چارەسەریya ya tevayî pirsgirêkê herêmê di nav xwe de hildi lêbelê ji ber ku dewleta Türk li dijî çarəseriyê dewleta Türk li dijî ku gelê Sûrî pirsgirêkê xwe çareser bikin dewleta Türk ermanca wê ew ku heremê me dagir bike di Sûrî de heremê nûh dagir bike lewma jî yani her go gelê heremê gavekê bi ber demokratiyetê ve gavekê bi ber em bêjin yani rêveberiya xwe hîn xurttirkirin de bigire her go gavekê di ber ji bo çarenûsa xwe digirin li hemberî wê yani van êrişên wiha pêş dikeve yani herî dawiyê kongra mesede jî li dar ket براستی دور دیجی یعنی پارتیان سیاسی همو PKK'ین siyasi hatın cimhev yani kongreye ki serkefti hattı breve birin. Jibo vej yani devleta Türk hemberi vej yani naxwazı ko li dere hezen ye opozisyonu hezen opozisyona demokratik bivin xwedan nerînekî hevbeş yani Ermanca devleta Türk her tim fitne çekirin belav kirin, dijminatî ava kirin. Li ser dijminatiya di nava gelandı, li ser kuştina nava gelandı, pevçûnê de dewleta Türk dixwaze hebûna xwe biparêziyan jî serweriya xwe li ser herêmê pêş bixîne û ew ermancê xwe yê sed sala berra pê dayî dixwaze wê bi dest bixîne. Yani birastî eger mere li heqîqetê binere dewleta Türk îro bi hebûna xwe لسر توایی هرم خطریه که مزن چید که چما یعنی بگمان ایریش یعنی روجاوای کردستان یعنی هرم باکو روجلات سوری دیگه لبله نه تنه سوری هدف دیگه عراقی جی هدف دیگه یعنی ارمان جوان او حدود یه میثاق ملیه گوش کرکوک دست بید که حتی حلبه او دخوازن جارک دنه وی سینوری وگرین yani devleta Türk dibînû ku nikare pêşa gelê herêmê bigire nikare pêşa pêşketinin yê gelê herêmê bigire lewma jî bi rêbazên eskerî dixwaze veya çareser bike lêbelê birastî yani me re karibêje yani ev kiryarên dewleta Türk êrişên dewleta Türk veya ji bo devlet ji bo gelê Türk jî û ji bo hemû PKK'yên yê dewleta Türkî jî esas me re karibêje tu destkeftê wê nîn berova jî veya dewleta Türk ew faşîzma xwe ya hundirîn ji bo veşêre rojevê derve çê dike binerin yani niha li Tirkî aloziyek pir mezin heye Tirkî bûye hepsa hêzên demokratîk Tirkî bûye hêza bûye hepsa ciyê insanê azadîxwaz bûye hebs yani ji bo milletê Tirkî îro sînorê dewleta Tirkî bûye wekî hebsekê ew
heman demedi yani yek ji sebebe niye êrîşa ew bu em bêjin alozî qeyrana ya hindrê dewleta Tirkiyê ji bo veşerê ji bo gonerîna raya giştiya dewleta Tirkiyê bibînin ser bûyerên cuda işte van êrîşa pêş dixîn. Lê di evê de yani di heqîqetê de me re karibêje ew dixwazin qirkirin pêş bixînin li ser gelê herêmê ew zihniyeta ya sedsaliya bîsta destpêka sedsaliya bîsta ew qirkirinê gol ser gelê Kurd ser gelê Ermenî gelê Sûriyan ew polîtikaya tetrîkê ya gol li ser tevayî coğrafiya Ereba xwestin pêş bixînin ew siyaseta wanê metamî wanê yê Osmanî dixwazin dîsa zindî bikin îja tedê bi rêbazên cuda cuda bi hicetên cuda cuda dixwaze veya pêş bixînin. Niha yani îro dewleta Türk me re karibê ji hikûmeta yani ya Erdogan û ya Bahçeli yani bi rastî tarîtiyê temsîl dikin. Yani ew tarîtiya Daeş esas teysandina sistema ya Erdogan û ya Bahçeli ku yani ew perda reş ya got Daeş temsîl dikir esas heqîqeta wan jî didin nîşandan. Yani ciyê ku AKP li wê derê heye ciyê ku hikûmeta Türk xwe serwer dike li wê derê cehalet pêş dikeve li wê derê yani hemû rengê faşîzma ya çandî dixwazin pêş bixînin. Çünkü tehamûla wan nîne ku zimanên cuda çêbibin. Binêr li Efrînê gelê me yê Efrînê piştî 2011 cara yekemîn li Efrînê zanîngeh ava bû. Lê belê wextê got dewleta Tirk ket wir di zanîngeh têk yani xera kirin. Di zanîngeh xera kirin, tasfiye kirin. Her wiha dibistanê Kurdî hebûn li Efrînê. Niha hemû zarokê li wê derê bi Tirkî wan dikin, dixwazin wan bikin Türk û asîmîlasyonê û pişaftinê pêş dixîn. Yani dewleta Türk li ser heman demê de li ser qirkirina çandî dixwaze mezin bike û li ser qirkirina çandî dixwaze zimanê xwe serwer bike, çanda xwe ya cehaletê serwer bike. Îro di dewleta Tirkî bile gelek nîqaş hene. Dibêjin yani piştî got ev hikûmeta faşîst hatî ser hikûm dibên yani zanîngehê yê Tirkî gelekî paş diçûn aliyê rêbazê xwendinê de. Her wiha ev tarîqet niha li Tirkî êdî em bêjin xwendin hindekarî fêrbûyîn hemû ketî destê tarîqeta de. Heta hikûmeta AKP eqid bi tarîqetar çêkirî. Tarîqetê yê tedî van yê cihadîstê got mesela bêjin cehaletê dina millet di belav dikin yani wê derê politikayekî wiha dimeşîne. Li vê derê jî çapxana hedef dike. Yani dixwaze ku her tim gelê herêmê di nava cehaletê de, di nava tarîtiyê de, di nava paşverûtiyê de bimînin. De AKP ji rewşenbîriyê ditirse, ji zanestê ditirse AKP. Çünkü ciyê got zanestlê hebe li wê derê azadî heye. Ciyê got zanestlê hebe li wê derê serhildan heye. Ciyê got zanestlê hebe li wê derê isyan heye. Li hemberî paşverûtî isyan heye. AKP îro di herêma Rojhilata Navîn de bi rastî wekî me re karibê ji buqaa tarî, buqaakê wisa lekekî tarî di herêmê de temsîl dike. Îro li Rojavayê Kurdistan hemû gelê herêmê bi zimanê xwe dixwînin. Hemû gelê herêmê bi çanda xwe mezin dibin. Ev e şoreşekî rewşenbîrî, şoreşekî çandî. AKP dixwaze pêşa vê şoreşa çandî, çanda demokratîk bigire. Çünkü îro di herêma me de çanda netewa demokratîk pêş dikeve. Hemû ziman serbestin, ti ziman qedexenîne. Lê belê Tirkî zimana qedexe dike. Qetleama zimana çêbûyî li Tirkî. Li Rojavayê Kurdistan li Bakur Rojhilatê Sûrî hemû nasname serbestin. Lê belê li Tirkî nasnametên qetil kirin. Yani gelek nasname bi tenebûnê îro rûbirûn. İja îro yani hedefkirina wan ya çapxana Sîmaf esas zihniyeta wanî tarî. Zihniyeta wanî dijminatiya çanda demokratîk dikin datîne holê.
her wiha jî yani rûreşiya xwe jî isbat dikin. Yani münafıktiya xwe isbat dikin. Ew nîfaqaya Erdoğan'ı ku dibêje işte Türkiye yani bi propagandakî wisa dikin. İşte Türkiye di nav welatê rojhilata navîn herî pêşketî. Ama rûreşiya wî divê rastiyê de derdikeve holê yani. Mesela tê gotin işte vana sivîl bûn. Tê çawa hatin hedefkirin. Yani tu heqê dewleta Tirkiye nîne ne sivîla ne askera li bê derê bikujin. Ji ber ku me tu êrîş nekirin li ser wan. Binarin yani niha li Serêkaniyê û li Efrîn em heqê xwe parastinê bikartînin. Ji ber ku ew me qetil dikin, ew me pişaftinê pêş dixînin, guhertina demografîk dikin, rojane insanê me dibin û wan işkence dikin. Yani em xwe li xwe diparêzin. Berê 2018 yek em bêjin êrişê me, yek nêzîkatiyekî me yê şaş li hemberî hemwelatiyê dewleta Türk, li hemberî dewleta Türk çê nebû. Lêbelê piştî 2018 piştî dagirkirina Efrînê gel neçar ku heqê xwe parastinê bikarbîne. Lêbelê dewleta Türk yani ew ê wê siyaseta wê siyaseta şer. Yani li ser şer, li ser qirkirina çandî, li ser em bêjin dagirkeriyê dixwaze hebûna xwe berdewam bike ev jî nabî yani kes nikare qebûl bike. Îja yani ne got walla eger li askera xist rewayê, çima rewa bî yani? Sivîl jî li sivîla xistin jî nerewayê, li askera jî xistin nerewayê. Çünkü askera êrîş nekirî. Yani em bêjin li welatê xwe ne, li ser axa xwe ne. Niha asayîş hemû esaziyên asayîşê hat hedefkirin newsa. Yani ev hedefkirina asayîşê sebeba wê çi ye? Dixwazin ku Daeş bikaribe serbest hereket bike. Hedefa wê ev e. Dixwaze însanê diz, însanê talanker van hêzên çete dixwaze ku ew çê bibe, derfet çê bibe ji bo ku karibin êrişî herêmê bikin. Yani ne êrişkirina wan li ser asayîşê jî nerewayê, êrişkirina wan li ser qesedê jî nerewayê, êrişkirina wan li ser kesên sivîl jî nerewayê. Lewma jî îro tiştê dewleta Türk hemû dike em her tim dibêjin. Ev sûcê şerin. Sûcê şer dike yani. Ji ber yek em bêjin serweriya Sûrî ihlal dike yani qanûnê navnetewî ihlal dike. Ew qanûnana Tirkiye jî imzel serkirî. Ama bu xwe jî yani dijî wê derdikeve. Her roj Erdoğan derdikeve. Qîrqîr dike dibe nizam li Gaza insan tên kuştin, nizam işte Erdoğan bi devê xwe dibêje. Dibe ego aborî hedef bike, ego dibistana hedef bike, ego yani tiştê ego dibêje hemû ew bi xwe wî sûcî dike. Ev münafıktiya Erdoğan derdixîne holê. Erdoğan erê dibe ez Müslümanım. Lêbelê mere karî bêje yani herî dijminatiya Müslümantiyê dike Erdoğan. Ji ber ku Müslümantî yani gotina Qur'anê yekî ayeta yekî Qur'anê dibe iqra. Sê cara dibe iqra. Yani bi xwendinê Qur'an dest pê dike. Ayetê destpêkê yê got Qur'anê dihatiye bicîkirin dibe bixwînin. Erdoğan tê dijminatiya xwendinê dike, çapxana hedef dike. Ew dibêje em bêjin hedîs û ayet hemû dibêje dibe eger yekî çû zulm li yekî kir dibe dijminatiya Xwedê dike. Erdoğan niha wê dike. Yani çi tiştê li dijî Müslümantiyê, çi tiştê li dijî însaniyetê, çi tiştê li dijî mirovatiyê heye Erdoğan wê dike. Îja ev mesela yani hedefkirina wanê sîmaf hemû mesele tenê çapxana sîmaf nîne. Ya çûnin li fabrîqa zeytûna dane, çûne nizanim li cê petrolê got însan vê zivistana hanê yani ew radibe dibêje zarokê Gaza nizanim ji serma re tên kuştin. Li vê derecê li şehbayê zarok ji serma re şehîd ketin. Peki yani ev çi farqa ye? Erdoğan yani tiştê got dibêje birastî yani carna insan dibêje dibe viyan net ser xwe yani. Çünkü mere ew xwese
yani gotin dijminatiya gotinê xwanak yani hem tiştê dibêje û berova jî wê dike yani. De mere tenê veya karî bêjin navê münafıqtiya siyasî. Yani tu navekî wê dinê nîne. Ev fitnetî ye yani. Piştî got dewleta Türk dike fitneyê. Binerin îro li Iraqê yani ji bo ku tedî mere heqîqeta vê siyasetê fehm bike. Li Iraqê çi dike? Diçe Sunniya digire li hember Şiiya. Diçe Türkmena digire li hemberê Kurda û Araba. Derre Kurda ji hev perçe dike. Partiya Kurd yekê digire li dijî yê dinê. Yani siyaseta dewleta Türk ew siyaseta tedê berê ew di wextê Osmaniya de ew jêr digotin digo hêzên înkişarî. Wisa ew dikirin ji nava milleta tanî wan perwerde dikirin û li dijî wan bikartanî. Ji bo millet ji hev perçe bikin. Niha îja ev jî terzekî nûh yê wê yî. Yani ji bo ku millet ji hev perçe bikin. Dibêje işte ez ji bo filan tiştî hedef dikirim. Ama ji bo ku rastiya xwe veşêre. Vê tişta dike. Yani mere karî bêj çawa yani şerê taybet şerê fitne şerê ji hev perçekirinê. Niha em yani eger em bi eqlê wan bêjin işte hûn ji bo PYD û PKK veya dikin. PKK û PYD li vir Rojavayê Kurdistan li Bakur Rojhilatê Sûrî çi tiştekî xerab kirî? Tiştê herî baş vana pêşengtî kirin. Yek ji bo gelê herêmê sistemekî demokratîk kir pêşengtî kirin. Ya duyemîn ji bo li hemberî Daeş bi hezara milîtanê PKK şehîd ketin ji bo parastina gelê herêmê. Ya siyemîn îro 5 milyon insan li vê herêmê bi awayekî aram jiyan dike. Eveya encamê ked û xebatê ku PYD jî û PKK jî kirî. Ama em karin veya jî bêjin partiyên siyasî dinê jî li Rojavayê Kurdistanê keda wan çêbû. Gelê herêmê hemî bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Suryanê xwe vê keda kirin. Ew aslında bi vî rengî keda van milleta jî inkar dikin. Wextê ku bi zanebûn dibêje PYD û PKK bi zanebûn dixwaze yani ji hev perçe bike. Lêbelê em dîroka Türka de dîroka qetleama ye. Türka Ereb jî qetil kirine, Kurd jî qetil kirine, Suryan jî qetil kirine, Ermen jî qetil kirine. Heta niha însanê me yê vê derê wextê dibên eskerê Türk hîn jî ew wehşiyet, hovîtî tê hişê mirovan. Ew qas yani dîroka dewleta Türk bi vî rengî. Ji bo ev jî yani ev hicetê goşxwar derdixîne. Ji bo ku xapandin bike, ji bo ku çavê insana işte boyaq bike yani. PKK li İdlibê hebû. PKK li Cerablus hebû. Li Ezaz hebû. Evana berî Efrîn û Serîkaniyê hatin yani dagir kirin. Li Kerkûkê çima ew qas qiyamet rakirin ji ber ku Kurda qezenc kirî. Çi alaqa we ya Kerkûk li bajarekî Kurdistanê ye, bajarekî coğrafya Iraqê de ye. Çi bu çima hûn ew qas xwar dikin derd ew qas Kerkûkê. Ama divir de niyetê xwe didin diyar kirin. Ew niyetê xwe Osmanî, niyetê xwe dagirker bi vî rengî didin diyar kirin. Îja ji bo jî yani bi rastî evana hemû jî tiştê pûç û valan ev hicetan. Îro dewleta Türk hemû gelê herêmê hedef dike. Dewleta Türk naxwaze ku li vê biner gotina Davutoğlu hebû û Serokwezîrê yê Tirkî dema ku neh Sûrî alozî çêbû. Çi gotin? Gu em ê herin li camiya Umewî em ê li mêj bikin. Ma PKK li camiya Umewî hebû. Ermancê xwe niyeta xwe didan diyar kirin. Yani em hedefa me esas em Şamê jî em têxin bin serweriya xwe de. Mesela Heqan Fîdan çi got? Carekê got eger em bixwazin rojekê ji roja em êrişî Sûrî bikin. Got em ê yekê bişînin kilîs rexê Efrînê
گو امه روکته که باویجن کلیسه باویجن عنتابه اف دنگه وان هیه دنگه وان حمو داره بلاو بو گو امه روکته که işte هناك قذيفة امه باویجن رخي تركي جي سوري بشتر امه بيجن ايريش لسر مكرن و امه به حجته بچن امه جاته دي ايريش بكن يعني وانا حمو اعترافي وان حتى جبرجو او كاسيت او سي دي جوان بي اخي بون دركتن دربه انها وان صحفيانا هاتن نفكرن هاتن سرغن كرن جي تركي يعني اف حقيقه دولة التركي لسر دروا هاتي افكر براستي يعني دولتك لسر دروا لسر نفاقي لسر فتنه وفساديه هاتي افكرن اجا بفي بوليتيكايت خوازن هاجي جارك دنا ملتي هرمي بخابينن وشتا بيجي والله فلان كسبب بيبان كسبب لا ابانا حمو سختكاري حمو رورشي يعني تشتكي وصانين حمو درون وشر تايبت دخوازن بمشين فتنه دخوازن شي بكن يعني نا از دخوازن بريكا يعني بروغرام و تبعي قال مي جو دوان روجاد رابون هلوس دانشاندان ورابون براستي بجسارتك مزن يعني ليدان هين هبو رابون هلوست خوا دانشاندان اف خدي دركتنا ملت لاخ خوا لانرجيا خوا لسازي خوا لريفبريا خوا اف هلوست و هدف دولة تركي تيك بب چونكي دولة تركي دخوازه ام بترسن دخوازه كو ام غاوا باش دبابيجن دخوازه كو ام وصا لما بي يعني ام ايدي سرطواندنه كولتيه وام تسليميتي قبول بك ارمانجا دولة ترك افا جيفان ايريشا وقت جو ملت رادبه بالجسارت هالوزد نشاندان وخدير خو دردكبه اساس ايريش فالا دردكبه یادن جی مثلا و جاره براستی ملت ما سازی خو خواست بپارزه اف گاوه کی پر باش بو yani اف ملکه می چاوا کوت دینا مثلا بجن تو داره که مزند که تو پارزه تو خوازه او دارaya tiştek pene ne işkanandın her vaha her tişteki ve valatime yani aidime em gerek bu parizin neve ne tane erka qasedeyi erka asayişi erka hepeceyi erka yepeceyi ev na her hamalatiye kil serve ahi xodan erkiko aha xo nirxi xo saziya xo bu parize çünkü ev em yani binarın Devleta Türk duxazı ku siyaseta ev meşini ya birçikirini. Duxazı siyaseta birçikirini ev meşini. Usa millet perişan bike. Beri millet bide derve. O ev guhartına demografik gol Afrine çedikil ve derece bir rengi çebik. Lav ma helvaste ma gelleki muhimme. Em gereki işte çima koalisyon mena Paris'e. Çima Rus mena Paris. Ya ne Paris'in. او هاتن خو بپاريزن هاتن برجوندي خو بپاريزن ماجي يعني امراد من رودنن يعني تشتكي جو ديار تي خو بپاريزه تو خو بپاريزه و دنيا جي لتخوي دركه اگر هزا تنبه هبونا تنبه خبوينا تنبه خبوينا ت تل خو خدي درنكه و عالم چما لتخوي دركه عالم سلاوي نادنت تنا خرطبه تنا جسارت به عالم تو قيمته نادنت يعني ببين انت بجسارته ببين انت تدبر خدده واوجي ورن كيلكا تبسكن جبوج يعني مثلا ملتي ما براستيد في دم في جاري مديت يعني هر يك داخفي دقوتن امي بخوخوا الخدي خدي دركه يعني ام جريكي دفج في اوي بردن نعم مرة رخنا بك مرة هلوس بدن نشاندان مرة يعني عصيان بك بيجي هون شما وصاتكن مجارك جوداي فقط ام موسى خو بابوك نكن يعني çünkü yani herkes dizanı ya ki piçek akli ve hep ve bizanı bu kovana hatın berjwandi xot parizin yani ev hezanı em hesab jwan bixwazin fakat eme gereki yani jara yekemin em ser heza xoy xosar اعتماد bik o jarek dine
به وسیله تبایی مالبات شهیدا شهیدان یه برجی و شهیدان یه هری داویجی ام تبایی مالبات وان یعنی جارك دنيا دبيجنا سرساغي دخوازن و بجنا خلهم برتباي هبل الشهيد ام طوينا وام يعني فيات بيجن اف دعوايا نامره اف دعوايا بردوامه اف دعوايا بالصالاي بست صالاي دخوازن قوتنا بكن لبلي دعوة مرة بدوه دبه او دعوة تجاري تيكناتشه جبوج يعني بإرادة خوي هبش إرادة قال لي هرمي أما فان إيريشانا حمية تيك ببن و سركفتن يا فان قال لا يبراستي